Ji bernameya Pirsa Me Xelata We bi xelekek nû ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Îro me hatina bajarê Girkê Legê em ê di nava kolanên wê de bigerin pirs û xelatên xwe bi xelkê wê re parve bikin. Niha jî em bi hev re pirtûka xwe nas bikin. Di dîroka Kurdan de gelek bûyerên bi êş û zor pêk hatine. Her wiha gelek rawestgeh di dîroka Kurdan de hene ku mirovên Kurd dikarin pê serê xwe bilind bikin. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê ji bo gelê Kurd êdî ji şoreşgerên azadiyê bêhtir bûne evîneke bêsînor û çavkaniya eşqê. Civaka Kurd bi hemû beşên xwe ve, biçûk heyanî mezinan, jin û mêr û heyanî bi rewşenbîr û karkeran, gerîla ji xwe re evîn dibînin. Di vê mijarê de gelek helbestvanan jî helbestên xwe bi tayên evîna gerîla ve hûnandine. Pirtûka Peyamberên Azadiyê ya ku ji aliyê helbestvan Kurdyar Dirê'î ve hatiye amadekirin, di nava xwe de gurzek ji helbestên ku bi bêhna kurdayetiyê hatine xemilandin dihewîne. Mijarên weke azadî, berxwedanî û serkeftinan, her wiha êş û azarên ku Kurdan di seranserî dîrokê de kişandine, serenavên van helbestan in. Pareke mezin a van helbestan jî jiyana gerîlayên azadiya Kurdistanê vedibêje ku çawa di ezmanê welêt de bûne firîşteyên azadiyê. Tê zanîn ku helbestvan Kurdyar Dirê'î di sala 1971 de li bajarê Amûdê hatiye dinê. Di nava xebatên rojnamegerî, rewşenbîrî û nivîskariyê de gelek xebat dane meşandin. Pirtûk ji weşanên Yekîtiya Rewşenbîrên Cizîrê ye. Di adara 2018 de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Mijara xeleka me ya vê hefteyê jî mijareke girêdayê dîroka Kurdistanê ye û bûyereke bi êş. Mijara me li ser komkujiya Dêrsimê ye. Em ê bipirsin, di kîjan salê de komkujiya Dêrsimê dest pê kirî ango pêk hatiye? Bi vê pirsa xwe em ê bikevin nava xelkê Girkê Legê de, yên ku birsivê rast didin em ê xelatê bidin wa. Hûn jî bê bêzin bê kîjan e. Em niha jî gera xwe di nava bajarê Girkê Legê de dest pê bikin. Emar cem kêj merhaba ji were û çawa ne? Emar cem kêj we jî hatiye? Stêrke. Tu bizan stêrke. Ka pirsa kişte ka hûn heme. Em hûn heme cem we hemwa. Hûn çawa ne baş in? Yek bi yek ez ê ji we pirsê ji we bikim hûn ê hemî jî ka birsivê bidin me. Em navê we pêşî nas bikin. Fêsal. Fêsal. Xelkê Girkê Legê ne? A, Girkê Legê me. Tamam, navê te? Fethî. Fethî. Wê te? Sahir. Sahir. Wê te? Kadar. Kadar. Wê te xweşikî? Mîdya. Navê te Mîdya ye. Ev tembûra te ye? Ev kê ji te re kiriye? Bavê min. Bavê te? Bavê te qence ne? Kîjan ji wa bavê te ye? Ha ev. Ew e. Ê de baş e. Distî sax bin nexwe. Sax bin. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Em hatine em ê pirsekê ji we bikin. Yanî eynê pirsê ji we hemû re. Tamam. Kî ji we bersiva rastî bide ez ê xelatekê bidimê. Çê dibê? Kî ji we dîrokê de xurt e, tarîx? Tamam. Ez ê bêjim. Pirsa me, Komkujiya Dêrsimê, Meczera Dêrsimê di kîjan salê de bû? Çî de lazim bes bi tarîx bi tehdîd nizam lazim. Tamam. Katê? Xwedêyo ka birayê min e Şêro gotî zû de Xwedê em tarîxê dizane. Zû heşteka sû dirim. Tamam ez ê çar bersiva bêjim. Hûn ê bineqênin çê dibe? Çê dibe. Tamam. 1925, 1930, 1937, 1946. Tamam. Çar in û bineqênin kîjan ji wan ye. 37. Ê te 37. Ê te? Wellahî dibîm 37. Ti jî dibî 37. Ew jî 37. Teqrîben. Hemû lo got şaş bê behdelê ha. Xwedê me ya mira sîbê. Berê ya te sîbê. Erê. Tu ji nav ba derketî. Tamam. Tamam ew yek ji nav ba derket. Tamam em dîsa werin ka ya kî ji we rast e. 1907. 25, 30, 37, 46. 37. 37 may ser ya xwe. Wê te? Ey duyê mulê wela. Tu jî may ser wê. Nayên naguherin. We her sê îtîfaq bi hev re kiriye we çawa kiriye? Xwedê ez dibêjim di wî wextî de bûyem xwe ez yanî ez dibêjim ew sal bû yanî ez yanî tê bîra min çû hinekî de bû. Erê. Dibêje bi zibit ez nizanim ez dibêjim 37 de yanî. 37. A. Tamam. Ya te 37 ya we hema 37 ya te tenê çiqasa bû? 30. Ya te tenê 30. Ha. Tamam. Em binerin ya kî ji we rast e. Tamam. Bersiva rastî di 37 de ye. Te tenê te xwe da alî û ya te tu ser. Berê te xwe daye alîkî. Tamam. Bersiva rastî 37 de ye. Ez ê xelatekê bidim we beriya ku ez herim. Tamam. Da baş e. Em xelatê bidin we. Tamam. Her kem xelatekê bidin we. Kerem ke. Wey sabe ev jiya te. Ev jiya te. Destê we sabin. Min xêr û xweşiyê de. Em gelekî kêfxweş ma hûn dîtin. Min xweşiyê de. Bi xatirê we. Min xweşiyê de. Sabe. Merhaba ji we re. Em pirsekê ji we bikin. Ê, hûn çawa ne? Em ê pirsekê ji we bikin. Em televîzyona Stêrk TV ne. Navê te bi xêr? Meryem. Meryem. Û navê te bi xêr? Diyala. Diyala. Çixwa hûn ji hevdû dûr ketine, hûn ji hevdû qeydî ne qey? Meryem û Diyala. Hûn xelkê Girkê Legê ne? A. Tamam. Ez ê pirsekê ji we bikim. Hûn dizanîbin ez ê xelatkê bidim we. Hûn nizanîbin ji xwe şansê we tune ye. Tamam? Baş. Hûn û tarîxê çilo ne? Adî. Tu tarîxê çilo ne? Tu dixwînî? E. Wele şikrê te şikrê xwendevan e. Tu çi dixwînî? Xwedê ji erebî jî dixwînim kurdî jî. Her dua jî. E. Tamam. Ez ê pirsa xwe bêjim. Gerek ew zanîbê. E. Tu refa çend deqî? Ez refa deha me. Ya deha. E. Tamam. Pirsa me, komkujiya Dêrsimê, Meczere Dêrsim di kîjan salê de bû? Niza. Wallah niza ez û edeb ji bîr nîne li hev in. Tu tarîxê win. No, bêhtir Tamam. xweşalî Ez ê çar reqema bêjim yek ji wa ye, tamam? Çar bersiv in. Tamam. 1925, 1903, 1937, 1946. Min çar dane we. 25, 30, 37 û 46. 37. 37. Ê te? Dijim 25 de ye. Wa. Ew dê 37 dibe 25. A. Jê bawerî. A ez dijim 25 de ye. Ê te? Wî min xwe eşwayê min logo. Te cem xwe logo 37. Ê te? Te dima 25. A. Sedî sed. A. Bersiva kî ji we rast be zê xelatekê bidim wa. Çê dibe? Tamam? Xelas. Bersiva rast 37 e. Ê te cem xwe jî got bes bersiva te ya rast bû. Tamam ez ê xelatê bidim wê ê te ez nadim te. Tamam sabê. Xelata me hebe. Pîroz bêr we. Sê sabê. Xatirê we. Xweşiyê. Çaxê we bixêr. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Halê we çi hûn baş in? Cê xwe bi rûniştî bin. Cê xwe wey sabê nav xêrê de bê. Ka ez ê bêm cem we. Ka ez ê bêm. Ma ez ê werim. Ka kirim. Na welah tê rûne. Ka na ka rûne ez ê pirsekê ji we bikim ez ê herim. Tamam. Baş e. Ez werim. Ez we nas bikim pêşî. Navê te bixêr. Navê min Ebû Mahir. Ebû Mahir. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Tamam. Tamam. Ê te navê te bixêr? Ebû Taha. Ebû Tahir? Ebû Taha. Ebû Taha. A. Tamam. Ebû Mahir, Ebû Taha. Navê te bixêr? Xalid. Xalid. Belê. Ê te Ebû çi ye? Muaz. Ebû Muaz. Tamam. Ê? Tamam. Ez ê ez ê pirsekê ji we bikim. Hûn zanî bez ê xelatekê bidim we çê dibe? Tamam ka xwe bêje. Tamam baş e. Pirsa me li ser komkujiya Dêrsimê ye. Belê. Meczera Dêrsimê di kîjan salê de çêbûye? Xwedê nizane. Bavê Mahir. Tu dibê çi? Xwedê nizane. Wê te? Wayê vê de mişkile em ne mutelimin em nizanin. Ê ne mişkile ye bes dîroka Kurdiye tê bîra. Xwedê nizane. Tê jî nayê bîra te? Cem nîne malûmat. Ez ê çar reqema bêjim, çar bersiva bêjim. Tamam. Û yek ji wana ya rastî bê. Tamam. Baş e. 1925, 1930, 1937, 1946. Ne su heftê de çêbû? Nizanim tê yekê. Wala bijim su heftê de. Çikilo şeşê de xutê Fransiya bû. Su heftê de bijim. Tamam. Ê te 37. Ka ê te tu bêkişan? Ê bi Xwedê ez bêjim cî ez ê hemû wilo bêjim. Wilo bêje. Ha? A wilo bêje te. Bila 46 de bê. Bila 46 bê. Ha. Ama wilo ya nasîb e. Tamam. Ê te tu dibê çi? Ez jî dibêjim 46. Ê te jî 46. Belê. Tê wek wî herê. Belê. Tamam. Yek 37 û di do 46. Tamam. Ya kî ji we rastî be zê xelatê bidime. Çê dibê? Tamam. Tê serê xwe bimînê. Belê ya bo. Tu naguherî. Na. Ê te? Tu jî naguherî? Tu jî ya xwe naguherî? Tamam baş e. Di 1946 de Komara Mehabadê çêbûye. 1037 de Komkujiya Dêrsimê çêbûye. Bersiva rast ya wî ye. Li gorî wê ez ê xelatekê bidim wî ne? Tamam. Baş e. Xelata me jî ev e. Pîroz bê te. Saxabê. Cihê xwe de bin rûniştî bin. Baş e. Mîn xweşiyê de. Xweşiyê de. Xatirê we. Mîn xweşiyê de. Xatirê we. Ser çavê. Ew merheba ji we re. Çaxê bixêr. Hûn çawa ne? Merheba ji te re. Tu baş î? Xalo merheba ji te re. Çawa yî? Tu baş î? Halê te çi ye? Elhamdulillah. Navê te bixêr? Ehmed Şêx Zeyn. Hûn xelkê Girkê Legê ne? Her min vir in haliyen. Ez hinekî ji wextê te bibim. Kerem ke. Tamam. Ka ez ê ez ê kursîkî bênim cem te ez ê ez ê rûnim? Ha. Ê merheba ji te re. Ehlen we sehlen ser çavê. Navê te got Ehmed Şêx Zeyn? Ehmed Şêx Zeyn. Ser çavê min. Em jî televîzyona Stêrk TV ne. Ehlen we sehlen. Erê em hatine vê derê em digerin. Em pirsa dikin yê got zanêm xelatekê didin wa. Ehlen we sehlen. Ha ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem ke. Tamam. Û ji xwe ket zanîbê ez ê xelatekê jî bidim te. Tamam. Gerek tu zanîbê. Wellahî heseb. Win ê temen mezin win di dîrokê de xurt in. Meseleyê dîrokî tên bîra we ne. Ha komkujiya Dêrsimê. Komkujiya Dêrsimê di kîjan salê de meczera Dêrsimê di kîjan salê de çêbûye? Xwedê nizar. Nayê bîra te? Na wellahî. Ê tamam ez ê temenê te çiqas e? Di kîjan salê de hatiye dinyayê? 1944. 44 de hatiye dinyayê. Tamam. Ez ê çar reqeman bêjim te yek ji wan ya rast e. Çê dibe? Hîma bike nizanim ya. Tu şansê xwe. Wî. Erê tu şansê xwe. Çê dibe? Çê dibe. Tamam. 1925, 1930, 1937, 1946. Kîjan e? 1900 25 25 û 30 30 û 37 37 û 46. 46. Ha. Tu dibê kîjan e? 46. 46. Ka xweşik pê fikre. Ka xweşik pê fikre ew e na ew e. Wallah. Di va her çar sala de her yek ji wana tiştek çêbûye. Tamam. Di yekê ji wa de komkujiya Dêrsimê di wê salê de çêbûye. Meczera Dêrsimê. Ha. On bere 37 bî. Bere 37 bî. Herî dawî te hatî wir. Îma çawa bî. Tamam. Tê ser wê bimînê. Ha. Ama bimîne ser wê. Evet. Bersiva rastî 37 de ye. Eywa. 37 de dest pê kir heya 38 jî dirêj kiriye. Eywa. Erê. Di 46 de Komara Mehabadê ye. Eywa. Erê. Tamam ez ê xelat ki bidim te beriya gozerim. Ez kêf xweş bûm te Xelat dît. dîtina wa kafî xelat. Wey tu sax bê, dîtina te ji bo me ke xelata Ji xelatê çêtir e. Wey tu sax bê, ez ê xelata te bidim beriya gozerim. Tamam kerem ke. Destê te sax bin. Mîn xweşiyê de. Xatirê te. Serê oxir bê saeta we xweş Wey tu sax bê. Mîn xweşiyê de. Çawa yî tu baş î pêşî? Merhaba ji te re. Navê te bi xêr? Navê me Ebû Casim e. Ebû Casim. Xelkê Girkê Legê ne? Xelkê Girkê Legê ne. Li vir kar dikê yan? Na na ez hatim û li ji xwe dimeşim. Ha tu ji xwe re hatî bimeşî. Bes hendesê mihana min e. Ha ev. Mihana min e. Yanî karê te ye. Karê min e. A min kar e. Tu muhendis î qey? Ha? Tu muhendis î? Hema keyfa te ye. Erê. Tamam ez pirseke ji te bikim. Bêje kerem. Tê zanî bê. Bêje. Zanî bê zê xelatkê bidim te. Bêje. A. Komkujiya Dêrsimê. Meczera Dêrsimê. Erê. Di kîjan salê de çêbûye? Ez bê qey tarîx şixulê min e. Ez bê qey 85 bû. 85? Na jê kevintir e. Şixulê jê kev. 85 kevintir e. Bi gelekî jê. Ez ê çar bersiva bêjim. Tu bineqî. Bêje. Çê dibe? Bêje. Baş e. 1925, 1930, 1937, 1946. Yek ji vana ya rastî ye. Di salekê ji van de komkujiya Dêrsimê çêbûye. Xwedê xeberê te ye. Lê bi qey 1904 de belkî. Çar? Ji xwe ez 25, 30, 37 û 46. Ya 25 e ya 35 bû nema tê bîra min. Ya qeza te ya 25 ya 30. 35 e me tune ye. Min çar reqem çar reqem dane. Min ji bîr kir ew tarîka min tê û min tê çawa dijmin ew darat kuştin. Xwedê we efû kerê wela. Tu dibê kîjan? 25, 30, 37, 46. Bineqî. Ya kitêb ja tarîxê cem heye bes zû ve ev nexwendiye. Nema te bîra te ne? Tamam. Ez tarixa Kurdî min heta zerdeşt zanîbû. Erê. Bes min ji bîr kiriye zakîre ne weke birê erê. Xetiyar bî emrê te bûye çiqas? Emrê min 57 sal e. 57 sal e. Yanî tu ber xetiyariyê ve çê ne? Ha. Demam te got çi kîjan? Bila 47 bê. 47 yan bina 46 e. Erê. Û 37 e. 47 ne ye. Erê. Çi 37 e? 46 heye. 46. Bê 37 heye û 30 heye û 25 heye. Xuda me raqemekê cem xelêq mana bes kitêb cem heye. Kîjan? Bila sî bê. Sî. Ha. Tê ser wê bibînê. Ha bila ez ê ser wê bibînim. Ez ê kitêbê ma jî bînim qena ez cem xwe deynim. Ser jê biekide. Erê biekide. Rast e yan na. Bes ez ê li vê derê ji te re bêjim ya şaş yan rastî ye. Bêje heqê te ye. Tamam. Tamam. Tu naguherê wê. No bila ew bê xelas. No. Bila ew bê. Bila ew bê. Bersiva rastî 37 e. 37 e. Di sî de komkujiya Agiriyê heye. Eywa Xwedê efû bike. Lê vegere û jê biekide. Erê. Tamam. Di 37 de çêbûye. Baş e di sê te sax bin. Xatirê te. Min xweşiyê de. Sax bê. Ew merheba ji te re. Tu çawa yî? Tu baş î? Em çikî ji wextê te bibin? Merheba ji te re. Navê te bi xêr? Hikmet. Em televîzyona Stêrk TV ne. Ehla û Em hatin cem te. Ser çavê ehla û sehla. Sax bê. Navê te te got Hikmet? Hikmet Eyûb Mihemed. Ser çavê min Hikmet. Hikmet em ê pirsekê ji te bikin. Bêj. Ji xwe navê bernameyê me pirsa me xelata we ye. Pirsa dikinî dizanîm xelat kê didin we. Kirim. Tamam. Tu tarîxê çilo ne? Xwedê tarîxa me hingî mişkila wedayê me min nizam êdî tarîx tev dem xirka be. Yanî ne gelek bes baş elhamdulillah. Ez ê pirsekê ji te bikim tu zanî be ez ê xelatê bidim tu nizanî bêjî ji xwe zêya rastî ji te re bêje. Mişkila ne ser çav. Tamam. Baş e. Komkujiya Dêrsimê, Meczere Dêrsim, di kîjan salê de çêbûye? Xwedê Dêrsimê zêde mişkila tarîxê ne gelekî ez nayê bîran bi debit yanî fêm kir ji min e. Ez ê çar bersiva bêjim yek ji wan a ye. Çar xeyaran. Tamam. 1925, 1930, 1937, 1946. 1946. 25, 30, 37, 46. Bêjim belkî 47 wan. Na, 47 ne. 46 û 37. 40 40 çi qas bi te got? 46, 37, 30, 25. Xwedê bi debit ne miteekidim yanî zêde. Yekê bineqî. Tu şansê xwe. Ne te tune. Ez bijim ya 25 jî wan. 25? Wirde wirde. Wirde wirde. Ne gelekî mit yanî tarîxê ne gelekî mitabim zêde. Erê bi xwedê. Yanî bijim te wedeyê me yê. Yanî tu naleqê tu xwe. Na naleqim. Tamam. Erê bi xwedê. Ne mişkile ye. Tu şansê xwe tê herin. Tamam. Tamam. Me got me çar gotin. Tamam. Te 25 neqand. Belê belê. Ez firseta dawî bidim te. Tê serê bimîne yan jî tu karî bê ji xwe re biguherî. Tamam. Bersiva xwe biguherî. Firseta dawî ji te re ye. Tê ser wê bimîne yan tê biguherî? Xwedê ez bijim enî ser wê bimînim. Tê ser wê bimîne. Sedî sed. Sedî sed. Rast ez ê xelatê bidim. Şaş bê. Nesîbê xwe me gotî. Ez ne pey xelatê ketine gotî. Fêm kir ji min erê. Tamam baş e. Bersiva rastî 37 de ye. 1937 de. Di 25 de şoreşa Şêx Seîd e. Eywa. Tamam. Tamam. De baş e em kêfxweş bûm dîtina te. Ser çava ehla Her hebê. Bi xatirê te. Bê xweşiyê de. Merheba. Çawa ne? Başî? Halê te çi ye? Qewetê ji te re? Te navê te bi xêr? Navê min Dijwar. Navê te Dijwar. Xelkê Girkê Legê? Xelkê Girkê Legê me. Erê, tu li vir tu hatî karê te heye yan tu ji Wala karê me ez hatime cima valê xwe. Tu hatî cima valê xwe? Hevalê te navê çi ye? Ka were çim ji te bipirsim. Ka were çim. Navê te bi xêr? Kawa. Kawa. Kawa û Dijwar. Navê her dua jî Kurdî ne. Navê her dua xweş e wela. Ez ê pirsekê ji we bikim. Em televîzyona Stêrk TV ne ji xwe ji bo ku me nas bikin. Bernameyê pirsa me xelata we. Tamam. Ez ê pirsekê bikim û zanîbê ez ê xelatkê bidim. Heke we her dua bersiva rast da ez ê xelatkê bidim. Tamam. De baş e. Komkujiya Dêrsimê. Meczere Dêrsim. Erê. Di kîjan salê de çêbûye? Pê fikre. Mezere Dêrsim. Komkujiya Dêrsimê. Got giran bê ez ê îhtîmaliya bidim we. Divê dijim sala 1947 ya Xwedê min şaş neke ez bijim. Tamam ez ê çar bersiva bêjim yek ji wan ya rastî ye. Çê dibê? Bêj. Tamam. 1930. Erê. Bibore 1925, 1930, 1937, 1946. 37. 37. Heyta? Ez jî dibêjim 37. Tu wî dibêjî? Ê? Wa. Belê wele. Virde virde. Ew. Heyta? Ez dibêjim 37. Cê bawerî. Çima wilo cê? Xwedê ez dibêjim min berî niha jî min ser biriye. Erê. Te xwendiye serê. Erê. Ez dibêjim sala hezar û ez zanim ku dua wexta de bû yanî 37 bû ne seh bû. Em 37. 37 bû. Sedî sed naguherê. Na. Yê te? Na. Ti jî naguherê. Welêm bê çi bikû na. Gok to kî çi? Belê wela. Er te tamam. Heke min got rast be ez ê herkê xelatkê bidim we. Heke şaş bê ji xwe ez ê bersiva rast bidim we. Ji xwe we her du wek hevdu jî gotiye. Xelas min man ser ya xwe. Tu may ser ya xwe. Dijwar û Kawa bûne. Ne tamam. Dijwar û Kawa bersiva we her du we rast e. Ez herkê xelatkê bidim we. Ev ya te û ev jî ya te. Pîroz bê li we. Destê we sax bin. Xatirê we bimîn di xweşiyê de. Merheba ji te re. Çawa yî? Baş î? Halê te çi ye? Tu baş î? Navê te bi xêr em te nas dikin? Navê min Nawafê Hecî Ehmed ji gundê Merca, derdora Girkê Legê me. Eywa hûn ê gundan e hûn li vê derê ne? Em yê gundan e, em nêzîkî vê derê ne. Tu hatî ziyara yan tu hatî bi karekî? Na em vê derê karekî dikin, karê dersçiyê xiyatî. Eywa yanî tê derzîçî? Ez derzîçî me. Eywa niha mesela werin cem te cilekê kurdî çêkin tu yê me çêkî? Cilê kurdî em çêdikin û gelek me çêkirine. Wey te here bê destê te sax bin. Wey destê te jî sax bê û em jî spasa we dikin û hûn hatine vê derê. Em jî televîzyona Stêrk TV ne. Bernameyê me ê pirsa me xelata we ye. Em pirseke dikin. Ê dizanîm xelat kê didin. Ez ê pirsa xwe ji te bêjim. Dizanî ez ê xelatekê bidim te. Tu dîrokê çilo ne? Dîrok wellahî baş e yanî. Fikra te li ser heye. Fikra me ser heye û gorî dîroka ya mentiqê yanî ya vê derê. Em dîrokek ne zêde kevn e. Tamam. Û di bala her kurdekî de ye. Tamam. Pirsa me ev e. Komkujiya Dêrsimê. Meczere Dêrsim. Dêrsimê Tirka. Di kîjan salê de bû? Di kîjan salê de bû? Ya Dêrsimê 1942 yê de bî, 43 yê de bî. Ez ê çar bersiva ji te re bêjim, tê bineqînê kîjan ya rast e. Kerem ke, kerem ke. 1925, 25. 1930, 1937, 1946. 1925. 25 de. He. 100%. He. Piçkî pê fikire, 25 de çi çêbûye? 25 de komkejîkî gelekî dijwar Tirka ser Kurda kiriye û. Tu jê bawerî 25 e yan na? Na na 25 e. Ê? Wa. Ha. 100%. Xwedê gorî dîrokê yanî me welê xwendî welê. Di 25 de bûyerek çêbûye ema ew e yan ne ew e? Yanî ya Dêrsimê. Dêrsim yanî komkujiya Dêrsimê. Me got di kîjan salê de tu dibê 25. 25 e. Tu jê bawerî? Wellahî gorî me xwendî welê ba ye. Wilo tê bala te. Ha welê tê bala min. Me got bersiva te rast be ez ê xelatekê bidim te. Şaş bê ji xwe ez ê bersiva rastî ji te bêjim. Çê dibê? Çê dibê. Tê bersiva xwe biguherî yan tê serê bimînî? Na ne min ser bimîne. Li serê bimînî. 100%. Wellahî gorî dîroka me dîtî welê. Temam. Di 1925 de şoreşa Şêx Seîd e. Seredana Şêx Seîd çêbûye. Ew jî ya Tirka bî. Erê, ew jî li Bakur bû. Ew jî Bakur bî. Bersiva rastî 1937 e. 37. Erê. Wey tu sax bî. Erê bersiva rastî di rast e 25 de. 25 de ya heye ya Şêx Seîd bî, Bakur de çêbî, Agirî çêbîye. 1937 de komkujiya Dêrsimê çêbûye. 46 jî. Komara Mahabad e. Komara Mahabad ya Îranê ye. Rast e. Tamam baş e em kêfxweş bû me te dît. Em ehla û sehlan em jî spasiya we dikin. Wey di her hebê. Di saxbê. Tu bînê xweşiyê de. Xatirê te. Ehla û sehlan. Di dîroka gelê Kurd de her gava ku Kurdan serî hildaye û doza mafê xwe yên azadiyê kiriye, dijminê gelê Kurd bi hovîtiyeke mezin bi ser de hatiye û em dikarin bêjin ku tevahiya serhildanên Kurdan bi komkujiyên ku mirovahiyê nedîtine hatine bidawîkirin. Yek ji rawestgehên bi êş di dîroka Kurdan de komkujiya Dêrsimê ye ku piştî têkçûna serhildana Dêrsimê an ku di çarê Gulana 1937 an de dijminê gelê Kurd di şexsê dewleta Tirk a faşîst de tevahiya gelê Kurd li Dêrsimê ji biçûkan heya mezinan, ji jin û mêran û kal û pîran bi tevahî li Dêrsimê qetil kirin. Kuştarên ku mirovahiyê nedîtine di Dêrsimê de piştî têkçûna serhildana Dêrsimê pêk anîn. Ev komkujî di sala 1937 an de dest pê kir heyanî 1938 an jî berdewam kir. Bi mijara komkujiya Dêrsimê em îro hatin bajarê Girkêlegê û pirsa pê ve girêdayî ku di kîjan salê de ev komkujî pêk hatiye em ketin nava xelkê Girkêlegê de. Wekî her car yên ku bersivê rast dan, me xelatên xwe pêşkêşî wan kirin. Li vir jî em digihêjin dawiya xeleka xwe, ji vir heyanî heftiya bê bi xelekeke nû bimînin benda me, niha jî bi xatirê we.